Evê ku li Efrînê rûdaye çar roj û heta weke îro bereya Nusra ku derbasî Efrînê bû bi hemahengî li ger du grûpan Emşat û Hemzat te çawa ango çi nabîlê dike çawa şirove dike gelo ev çi ye ku li Efrînê çêbûye gelo bi rêkeftineke pêşwext bû hatibû kirin yan jî ji nişkê ve bû ev karê ha hate kirin. Berîgê roj baş bo we bo hemî guhdara û mêvanê di we û xasa kek Mihemed Hemû. Tu zanê birê min ev bi xwe planekî mezin e ji aliyê Erdogan de tê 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 meşandin. Hemî grûpê çekdar, hemî grûp Marsad Sûrî jî vê bi cih dike ku girêdayî îstîxbaratê Tirkiyê ne. Kesek nikare cihê xwe bilivê bêyî fermana MÎT'ê. Yanî wextê ku tên gundekî, dewriyek biçûk tê gundekî ku diçin zeytûnê yekî jê distînin, zabitê Tirk li bajarê paş wan ha jî heye. Dizanê wê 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 raporê jê re rakin çend Çiwalê zêtûn dizîne ya birin. Yanî ev tişta bi destê Tirkiye va plan de dibe. Lê plan çi ye? Berî wê îro ji gundê min xelkê telefon min kir. Min got çi heye çi tune? Got wela ev ne heye Tehrîr Şam hatine bi erebê li nav gund digerin dibêjin Kurd in û em birayê hev in e. Em hatine zulmetê ser we rakin êdî hûn azad in herin milkê xwe zêtûnê xwe wek hûn dixwazin nabe kes destê xwe di we bide ya tehdî li we bike. Yani eva belkî jî eva hema planekî weqtî ye bûyî ku xwe xurt bikin di herêmê de. Ew plana li dijî Efrînê te dareştin çi core planek e û armanc jî çi ye mamoste? Te di nava axaftinê xwe de got kerem ke berdewam ke. Tu zanî du nuqteyî vê planê hene. Plana nuqta ewil çi ye? Tirkiye dixwaze tim mişkile hebin di nav wa grûpên çekdar de. Bûyî ku xwe wek rûviyê ku bûye muxtar. Yanî xwe wilo bihesibînê, ha ez hatime şer ji navbera van rakim, eger ez tune bim wê mentiqe xirab be. Yanî eva yek. Eva yanî li ser vê pirseke nîne. Lazim e li herêma Efrînê ji ber ku gelek giring bû bo Tirkiyê herêma Efrînê, gerek di vir de hêminî pêda nebe. Em jî li wê derê xudanê hêminiyê bin eger me xwest. Eger dinyayê alemê ji me re got tirk in û çima li wê derê we dibê, wî nahêlin em tê ketana me hêminî çêdike. Ev e yek. Yê dudiyê dixwaze cebhe ew cebhe Şamiyê û nizam çî wa grûpê ku hene navberê Ezazê hetanî ava Ferêt wa grûpina ji Urtê rakin ku Heyet Tehrîr Şam bibe sînordarê herêmên ku di bin destê Qesedê de û bi wê rengî wê piştre zûrê bînin ser Heyet Tehrîr Şam û bêjin eger tu şerê Qesedê nekê li cihê ku Tirkayekê şer bikira wê wextê em û Sûriyê bi hevtir em ê li we xînin û Îran jî belkî. Emerîkan jî bi vê lîskê hesiyane û kek Başe mamoste can vê dirê yanî grûpên çekdar yê din jî ji bilî bi Cebhetu Nusra yanî grûpê çekdar yê din jî amade ne li şerê Qesedê bikin kengî Tirkiye fermanê ba bike wê êrîşê Qesedê bikin yanî di vir de ferq çi ye? Ha ne giş ne giş di nav wan de cudabûnekî mezin çêbûye hinek dibêjin Tirkiye xedir bi me kirî û em ne amade ne ku wek çûne Lîbya ya çûne Ezerbaycanê biçin Rojhilatê Ferêt jî şer bikin. Yani hene dibên em Sûrî ne, Sûrî difikirin, em ji ala Tirkî xilas bin û em dîsa opozisyonê Esedê ne û em ê xebata xwe berdewam bikin. Lê hene jî êdî hatine firotan. Mezinê di wan hatine firotan, perê wan ji Tirkiyê ne, alê wan ji Tirkiyê ne, çekê wan ji Tirkiyê ne. Bê emrê Tirkiyê nikarin tiştî bikin. Yanî di nav wan de xîlafkî mezin heye. Xwedê zanê Amerîka ji pê hesiyaye ku ev tişta heye. Ew Erdogan dixwaze li şûn leşkerê xwe Heyet Tehrîr Şam sibe disibe têxînê şerekî li hember Qesedê. Eger Qesed aqildar di nav de mabin lazim e tewazunê çêbikin. Tewazunê hevhêziyê çêbikin di navberê xwe û herêmên Heyet Tehrîr Şam de. Ew jî bi çi tê? Ku rê bide leşkerê roj derbas Sûriyê bê. Mamoste can min bên li ser encaman li gorî ku proja mamoste Mihemed gotî metirsiyeke mezin li ser Efrînê heye guhartina demografî vê carê bi qanûnî ku werê kirin. Tê çi dibêje di vir de? Gelo Amerîka, ka helwesta Amerîka û behsa êrîşkirinê li ser Qesedê kir, deverên ku di bin destê Qesedê de ku nêzîk in ji Efrînê, yanî ku 12 gundên Efrînê di bin destê hîna destê PYD'ê de ne. Di vir de Amerîka helwesta wê çi bê? Berî helwesta Amerîka em binêrin li gundê ku niha heye Tehrîr Şam ya Cebhet Nusra dikeviyê, Ji min re dostekî journalîst e ji Fransa bi îngilîzî şandiye. Dibêje ku ew grûpê ku ji ber çiye û heye tehrîr diradin ji gunda derdikevin wek ji meydankê ji derketine ew ne êdî nikarin werin li milk bipirsin. Ji dest wan çû yani. Heye tehrîr Şam heta niha tiştî wilo nekiriye û em hêvîdar in ku nekin yani vê tiştî nekin yani. Yanî ew ê ku darê xelkê birin, ew ê ku malê xelkê birin reviyan, direvin, diçin yanî. Ew ê narevê jî teslîm Heyet Tehrîr Şam dibê. Belê. Em binêrin ka çi dibê. Li vir divê Kurd, divê Kurd yanî berpirsiyariya mezin ya Kurdayê ne ya Amerîkayê. Amerîka nikarê gund bi gundê alemê û dinyayê tê de dewrekî bilîzê. Dikarê şeklekî tevayî Kurd in û ji Qendîlê bi dûr kevin. Kurd in û hûn ber hikûmetê Sûrê çûne xem nake lê teslîmê nebin. Kurd in em hevalê we ne, em xiyanetê li we nakin yan hinek tiştinî giştî dibêjê Amerîka. Gor wê çarçivê siyasetê Amerîka di Rojhilata Navîn de divê Kurd jî bilivin. Yani ez nikarim bibim umemî proletar û eynî wextê jî bibim peyayê Washington. Yani ev nakeve serê kesî. Ne Amerîkan qebûl dikin, ne ne ew nav xwe qebûl dikin. Mişkila me di vir de birê min. Başa mamosta can te got Kurd yanî berpirsyaretiya mezin ji Kurda tê xwestin. Kurd divê çi bikin? Divê rewşa niha de ev hevkêşa ku aloz bûwe. Pêwîst e çi bikin heta ku bikaribin Efrînê weke Kurdistanîbûna Efrînê em bêjin biparêzin. Tamam. Yanî rewşê Kurdistanê tevayî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ne wek berî vê deh sala ye, ne wek berî vê pênc sala ye. Divê aqilmendên ku hene li Rojhilatê Bakurê Sûriyê dibêjin navlêkirine Rojavayê Kurdistanê, ev ne careke li hev du rînin û bêjin baş e. Kî ji Kurda dikarê me bînê cem hev di me û leşkerê roj? Kî dikarê me xelas ke ji vê tengiyê? Latîf Reşîd pîroz be jê re bû serokê Iraqê, dibêje Kak Mesûd Barzanî ne tenê lêvegera Kurda ye li Kurdistanê, ew lêvegera Kurda li her derê ye. Biçin cem Kak Mesûd û jê re bêjin bira em kê çawa bigihînin hev di, em bibin hêzekî xurttir ji berê. Yanî 8000 ya 10000 serbazên leşkerê roj Ku baş fêr bûne, baş tedrîb bûne, çekid wan hene, yani îndibatik nav wan e. Ev nav bên Cizîrê wê hêza PYD ya Qesedê xurtir bibe lê kêmtir bibe. Yani vê me re zanibe. Bila bêjin biraderon temam hûn hûn herin li gel Heyet Tehrîr Şam îtîfaqekî çêkin. Hûn teslîm bin ji aliyê emnî ve hîn çiyayê Kurda teslîm bin ne leşkerê Tirka. Wê wextê yani Kak Mesûd dikanê dewrekî mezin bilîzê divê ewê de divê divê pevçûnê navxwî ku bê sebeb de. Ez nizam şerê xîlafê van li gel Kak Mesûd çi ye? Îro yek rêveçûnê bûn em dûra hezar kesî bû bû Kurdistana Rojhilat. Yekî bi xwe ji min re got ku salê 81 a 82 diya hîn nû derketibîn meydanê tiving ranekiribûn PKK. Got em civînekê rûniştibîn, got yekî gotî hûn zanin dijminê me tev mezin ne Amerîka, ne Îsraîl, ne Îran, ne Tirkiye, ne Ereb in. Dijminê me tev mezin Part Demokrat Kurdistan e û malbata Barzanî ne. Hîn di wê wextê de ev dijmantiya divê ji hûr têrha be.